Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Sebebê duê eş sebebêt hindê ku xuşû il dev mirovî hebit nivêjê de û hizra mirovî di nivêja mirovî de bit, gele waswas bi mirovî di nivêjê de çênebit û mirov gele xeletiya di nivêjê de nekit û hizrêt mirovî gele neçin ji derve, ji derveyî nivêja mirovî, ew e et-tuma'nîne, yanî mirov mirtah bit. Bi serxweyî, bi mirtahî, bi aramî nivêja xwe bikit. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hind bi mirtahî nivêja xwe dikire, hind bi hadi û betî û bi aramî nivêja xwe dikir heta her hestiyek û her endamekê leşê wî çûba cihê xwe ve. Demê çûba rikûê û ji rikûê rabiba nediçû sicdê heta demê rabiba pişta wî rast biba hemî hestî çûban cihê xwe ve ji nîka de çû sicdê. Û demê ji sicdê rabiba ve dawa sarînê dixwarê pişta wî rast biba hemî hestî çûban cihê xwe ve ji nîka de çû sicdê ve. Û a wisa hemî ef'alêt nivêjê heta hestiyêt wî hemî û endamêt leşê wî hemî rast bibane li cihê xwe ji nîka de çi tiyê dîkit. Ne wekî wî ew ê serê xwe deynit sicdê û radikit, deynit sicdê û radikit, hizira wî namînit ser nivêja wî. Çimkî hizira wî ya li hindê kadêk hengê xilas kit, Ne hezira wî li hindê ye, xweşiyê bi xweş wê nivêjê bibînit. Û her wisa Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam emir jî bi vê çendê kir ku mirov ha wisa bi mirtahî nivêje bikit. Demê kesekî nivêj nedirist kirî, Pêxemberî aleyhî selatû weselam gotê, La tetimmu salatu ehedikum heta yef'ale zalike. Got nivêja keş we dirist nabit. Û sehîh nabit, na meqbûl bit lev Rebbil Alemînî Subhanehu ve Teala heta aha wisa nivêjê. Ev mirtahî bikit her endameke leşî biçit cihê xwe ve. Ji nîka biçit fi'lek dî iş ef'alê nivêjê. Û her wisa Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam di hedîseke dî de dibêjit Eswe'un nasi seriqeten ellezî yesriqu min salatihî. Bêjit pîstirîn û xirabtirîn kes ew ê diziyê dikit, xirabtirîn diz ew e ew ê ji nivêja xwe didizit. Diziyê ji nivêja xwe bi xwe dikit. Vêca pirsiya ji Pêxemberî hat kirin aleyhî selatu weselam çawa ji nivêja xwe didizit? Çawa diziya ji nivêja xwe dikit? Pêxemberî aleyhî selatu weselam got la yetîmmu rukû'eha we la sucûdeha. Ne rukû'a dirist dikit û ne sucda dirist dikit, ev e diziya nivêjê ye. Eve dê bit sebebek xêrê wî kêm bin. Eve her wekî wî diziya nivêja xwe kirî û diziya xêrê xwe kirî. Dê çi ti rikûê hêşta pişta wî wisa rast nebî li gel serê wî dê serê xwe rakit ve. Eve rikûa xwe bi diristayî nebir. Hêşta destê wî rast nemî li ser çûkê wî dê rabe bîr Semi'allahu limen hemîdeh eve rikûa xwe bi diristayî nebir. Dê çi sicdê hêşta eniya wî taze neketî erdî yan divna wî taze neketî erdî Dê rabit ve, eve sicda xwe bi diristayî nebir, a eve diziya ê di nivêjê de ye. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam di hedîseke dî de dibêjit, dibêjit ew ê nivêjê dikit û rikûa xwe û sicda xwe diristahî nebit, her wekî ka çawa giyanewerek serê xwe li erdî bidit û rakit, dimê xwe li erdekî bidit, tomkekî tiştekî bi xwe û rakit esserî, Aha wisa çê sicdê û aha wisa rukûê xwe ne temam kit wekî wê ye ew ê qesbekî yan du qesba bi xwe û têr nabit. Çimkî eger tu birsî bî tu libek qesbê yan du libek qesbê xwe tu pê têr nabî. Vêca aha wisa em birsiyê xêrê ne. Em birsiyê te nivêjê ne. Eger te nivêj wisa kir te serê xwe rakir û deyna. Ma dê çi feyde li te kir? Ma dê çi xêr bo te nivîsîn? Nivêja te dirist nebûye heta xêra te pê dirist be. Vêca mirov hişyar bit, mirtah bit di nivêja xwe de, de ev nivêje xuşû'ê bi mirovî bînit. Çunkî hindîke lezatî ye, xuşû'a mirovî dibit û hindîke mirtahî ye, xuşû'ê di nivêja mirovî de dihêlit. Hindî tu mirtah bî, tu li ser xwe bî, tu betî bî, Dê pitir hizira te li ser nivêje te bit. Bizane hindî tu bi lezê bikî di nivêje de xuşû'a te dê kêmtir bit û hizira te li ser nivêje te dê kêmtir bit. Demê tu lezê dikî dê xeletiyê te zêdetir lên. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn.